نزانم به کاروزکی نوروزه çava bejim نزانم ازدکم شته çiçek açole çava bejim نزانم اسکرنا memuzine çava bejim نزانم ve karozdeki nevroze ji stüdyoyên TRT Kurdiyê sibab xêr rojbaş bînerên azîz dawiya hefte dest pê kir mêro jî bistaneka xweş bistaneka rengîn me dest pê kir bînerên azîz îro roja siyê tebaxê ye cejna serfiraziyê ye cejna serfiraziyê pîroz be em ê jî îro li ser vê meselê sohbetekê xweş bikin cejna serfiraziyê siyê tebaxê em ê behsa dîroka wê bikin her wekî din dema şerê mezin çêbû wê demê rewşa Anatolya çawa bû gelê Anatolyayê hewlî xîretekê çawa da em ê îro li ser vê meselê sohbetekê xweş bikin wê jî dikarin pirsên xwe peyamên xwe beşdarî programa me bibin telefona me li ser ekranê ye 0506 657 533 kerem kin wê jî peyamên xwe pirsên xwe ji me re bişênin gelek mêvanê bîne hêja îro li li virane em ê bi hev re sohbetekê xweş bikin kerem kin em xêratinê bidin mêvanên xwe akademisyen Profesör Doktor Mehmet Demirtaş hûn bi xêratin sağ olun gerek mamosta tu çavayî başî başın başın gelek spas dikim mala vava akademisyen hindekar Muhammed Zahid Kuldaş hûn bi xêratin sersera serçava ratin çavên eşe mala çavayî mamosta elhamdülillah başım uji başım gelek spas dikim mala vava icmera Strambeş Sümeyye Akyüz Natava gelek spas dikim Strambeş Emrullah Doktor Emrullah Embejin Strambeje me îro her du jî doktor hatta Sümeyye Hanım ji ordiyeye gelek spas dikim duldane müzika kurmancı stranên kurmancı embejin malava gelek spas dikim müzikşen Ali Ekber Ergün Alican Koçer Saim Ertem malava spas dikim Bînerên azîz em ê dest bi sohbeta xwe bikin dawiya heftê wê dest pê bike lê ewlî vêtereya me amade ye ka vêtereya me jî bera were ser ekranê paşê em ê dest pê bikin Siyê tebaxê cejna serfiraziyê ne tenê serkeftineke leşkeriye di heman demê de têkoşîna gelan a hebûn û tunebûnê bû. Ji bo gelan serfiraziya hêvî, bawerî û yekîtiyê bû. Gelek mirovên cuda bi hev re û bi yekîtiyeke mezin têkoşiyan û bi serketin. Ne tenê ji bo hebûna gelan, ji bo aheng û rengên ser vê axê, ji bo ziman û awazên li ser her têlê, ji bo çandên koka xwe berdane binê axê, serfiraziyeke gelekî mezin bû. Siyê tebaxê cejna serfiraziyê. Ji bo dîrokê bîranînek, ji bo pêşerojekê jî temînata baweriyê ye. Ji bo pêşerojeke xweş û geşbê avakirin û ji bo bihevrebûneke bi biratî û piştevaniyê semboleke sereke ye. Siyê tebaxê cejna serfiraziyê. Îro bi vê hişmendiyê em yekîtiya xwe ya netewî ava bikin û hestên hevpar em di dilê xwe de hîs bikin. Siyê tebaxê cejna serfiraziyê. Cejna rêzariya raborî û hêviya dahatûyê ye. Siyê tebaxê cejna serfiraziyê di navbera dîrok û îro û pêşerojê de pira nasnameyê ye. Di derbarê siyê tebaxê cejna serfiraziyê de bernameya dawiya heftê bi mêvanên pispor tên ser ekrana we. Siyê tebaxê cejna serfiraziyê pîroz be. Belê me dest pê kir îro roja siyê tebaxê ye roja cejna serfiraziyê ye ji bo welatê me ji bo Tirkiyeyê rojekê girîng e rojekî xweş e bi rastî mamoste di serî de em were dest pê bikin bi îzna we mamoste me got îro rojekê taybet e siyê tebaxê ye her sal vaye sedû sê sal em karin bêjin her sal bi coş û kelecanekê mezin tê pîrozkirin lê di serî de em dixwazim hepkî behsa dîroka siyê tebaxê jê hûn bikin a bi rastî ji me re siyê tebaxê çima ji bo dîroka me ji bo Tirkiyeyê ji bo welatê
me ji bo gelê Tirkiyeyê ew qas rojeke girîng e. Çima em her sal bi coşeke mezin pîroz dikin? Em veya Belê. dikin. Roja me îro pîroz be, siye tebaxê pîroz be, çanku we got serfiraziyekê mezin e. Berî ama ez xwazim tiştekî bêjim ku destûrê we hebî em Kerem kir. temaşevanê xwe silavê xwe ji wan re tişeynin. Yê jî şermezariyekê min heye. Destûrê we hebî ez karim bî. Kerem kir. Kerem kir. Xwazim bînme ziman. Îro ser dunyayê da çiqa şer çêbiye muheqqeq hatiye ser aşîtiye. Hatiye ser aşîtiye bûyî awê xilas biye. Îro Gazê İsraîl bi destê İsraîlê kokbirinekê mezin nîskê 2 salan berdewam dike. Ez ji bo yekî İsraîl û kî alîkarê wê wan telîn dikem. Ji bo pirsa we jî îro belê siye tebaxê ye. Siye tebaxê ji bo dîroka me, ji dîroka Tirkiye, dîroka gel gelek rojekê mezin e. Rojekê zav zêde mühim e. Ji bo wî em her sal evî pîroz dikin. Evî pîrozbayî hani heq dike evê hani çünkü Belê. çanku me got rojekê mezin e. Çira mezin e? Şerê yekemînê dünyayê çanku dizanin bi mağlubiyeta Osmaniyan qeda. Osman o İmparatoriya Osmaniyan di vî şerî de mağlub bû. Hemî erdî kete bin destê dewletê hewelbendan. İtalyayê, Fransayê hatine ser axa Osmaniyan hemî Anatolya işgal kirin. Yani em bikarim bêjin wê demê çar yani her dere Anadolu em karim bêjin hatibû dorpêçkirin ne wisa? Bi dijî me. Anadolu, Balkan, Kafkasya çıqa axê Osmaniyan hebû hemî hate işgal kirin. Kete bin destê wan dewletê dane ev serekê wan jî İngiltere, İtalya, Fransa'ya. Ji bo vî piştî şerê dünyayê yekemîn da İmparatoriya Osmaniyan belav bû. Hêj bi fermî heye, li belî fiîlî tune ye. Belav bû. Ev axê Osmaniyan, erda Osmaniyan, welatê Osmaniyan kete bin destê wan dewletê dane ev her sê dewletê dane mezin paytaxta Osmaniyan işgal kirin. İstanbul işgal kirin. Herema Ege kete bin destê İtalyayê serî berîn da dora İzmir, Manisa û Aydînê Belê. kete bin destê İtalya piştî demek ki Kurt evî devir kirine Yunanistanê. Herema Kilikya dora Edene û Mêrsîn, Pozantî Wenderan kete bin destê İtalyayê dîsa. Herema me Urfa, Maraş, Antep ew jî kete bin destê Fransayê. Herema Behraraş ew jî kete bin destê İngiltereyê. Çanku wê hêjan got çar aliyê welat hate işgal kirin, dagir kirin. Ji bo wî tu jiyanî ji gel ra nema. Gel ma bêçare, perîşan êdî wisa bû ku tu kes di mala xwe da şevekî bi rehetî derbas nedikira. Mesele pirs ew haye. Ew ka tangasiyekê mezin hate ser dünyayê û ser welatê Osmaniyan. Ji bo wî dewleta Osmaniyan xwest ku tedbîrekî bihlînî. Ji bo vî îşgalî evî îşgalî ji holê rake çi kir? Sultan Vahdettin çawa dizanin padişahê Osmanî Sultan Vahdettin e. Sultan Vahdettin gelek ji bo vî meselê melhezeyekê mezin kir. Civantî kir. Gazi Mustafa Kemal Paşa kir li Qesra Yıldızê. Belê. Bi hevra mijûl bûn ser vî meselê axifin û middetekê dirêj gel jî rabû piyan. Ji pêşkavilê vî îşgalê hanî da gel li hemî Anatolyê rabû piyan. Li herema Behraraş zav zêde serhildanekê mezin çêbû. Li her cî serhildan çêbû. Ji bo vî İngiltere ji wî zav zêde tangasî kişand. Lewra ku ev serhildanê hane belav bî hemî welat
ji bo wan tangasiyekê mezin e ew jî Devleta Osmaniye, Hikûmeta Osmaniye bindestê İngilîzan da bû. Taybetî bindestê İngiliz. Yani bindestê wan her sê devletê dihane li belê taybetî jî İngiltere'ye da bû. İngiltere ji bo wî Bahdettin ra mijûl bûn. Evî meseleyê bi çi awê safî bikin, bi çi awê çareser bikin. Mustafa Kemal Paşa, Gazi Mustafa Kemal Paşa kir wî şande Samsunê. Serê berîn da tedbîra mezinê serê berîn ev e ku Mustafa Kemal Paşa şandina Mustafa Kemal Paşa Samsunê ye. Niha pêda êdî tedbîrê din dibine holê. Em dikarin bêjin taroza mezin bi çûna Mustafa Kemal a Samsunê de vê dest pê kir? Taroza mezin jî xilasbûn destê xilasbûniyê bi wî dest pê kiriye. Mustafa Kemal Paşa ku çan çûye Samsunê 16 Adar Gulanê da nozdan da derketiye lê gahaya Samsunê ew roja yekemîn ji bo vî. Ji bo xilasbûna Anatoliyê roja yekemîn ev e. Ji bo serfirazî. Bel ji bo serfiraziyê jî ji bo siyê tebaxê serfiraziya siyê tebaxê jî gava wî berîn ev e. Bele. Belê. Ja mamosta ji we jî pirsî, mamosta jî got heqetan wê deme bêçariyeke mezin hebû. Yani xelk tengasiyê de bû. Gele Anadolu ve nizamın çi bikin. Yani em anaka bifikirin yani çar aliyê welatê me bi dijminan hatiye dorpêçkirin. Yani dijmin destanîne li ser axame bi êdivra ameye yani axameye. Yani hakikaten jiyaneke zor û zahmet e. Wê demê tiştek em zanin dîsa gelê Anatolyayê dîsa bi hevre bûne yek. Gotine ev der axameye. Dixwazin dijminan ji ser vê axê derxin. Ew ruheke çawa bû mamosta. Heqas yani fakirtî hebû, tengasî hebû, zordarî hebû. Yani oxtê welat teketana distê dijminan. Lew ruheke çawa ye ew bi hevrebûn, ew yekîtî çawa pêk hat? Belê destpêkê da bi misada we ez dibêjim ça ku îro cejna serfiraziya siyê tebaxê ye ez hîvî dikim ji Rebbê alemê ku ehlê Gazeyê Filistînê jî di demekî nîz da bi ser bikevin û bi sebebê azadiya wa û ez şermezar dikim li temamê wan zalimê ku îro komkujî dikin zarok û jina û ixtiyara dikujin ez destpêkê da bi misada we ez evî şermezariyê jî û evî lanetê jî ez li ser zalima li ser alîkarê zalima dibêjim Rebbê alemê bibarîne. İnşallah mamosta heviya me Di wî demê ku erdo axa vî Anatoliyê kete destê dijmin rastî ehlê gelê Anatoliyê gelekî oldar û bawermend bû. Dînê İslamê dustûrekî daniye ortê gotiye wextê erdo axê musulmana kete destê dijmin lazim e her ferdekî wî gelê rabine serpiya û dijê dijmin da serkeftin û tekewşînê bikin. Ji wî herçiqa feqîrî belengazî bindestî hebû jî ji alimê xwe pirs kirin got îro çi dikeve alîkariya me ku em ê çi bikin aliman hemî fetvakî wiha da got wextê ku erd û axê musulmana kete destê dijmin da li ser temamê gel ferz û eyn e ku ser bilindî bikin û di dijî wî da tekoşînî bikin. Ji wî her kesê di destî wî da çi hebû, di kûrika wî da çi hebû, ji bo serfirazî û ji bo azadiya erd û axê Anatoliyayê alîkariya hem dewleta xwe hem leşkerê xwe kirin. Ev jî di bingeha wî da rastî oldarî heye, di bingeha wî da îmanekî qewî heye, di bingeha wî da dustûra Kur'an û dustûra Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam heye û di bingeha wî da çand û dustûrê ku dînê İslamê danîbû nabeyna vî gelê evî ruhê evî îmana qewî dabû vî gelê ji wî ew gel bi dest bi îmana xwe anegorê îmana xwe ser hildan kir di dijê dijmin da lewra wiha bawer dikir. Digo eger ku erd û axê min bikeve destê dijmin tê banga minê İslamê were qotkirin
وقتی کو عرض و آخیم بکوه دست دجمن تی ناموس آمج دست هره اگر کو عرض و آخیم بکوه دست دجمن براتیا من اسلام تیج دست هره و عرض و آخیم وره پاروکرن کی چام ماموسته ممت گو وقتی کو عرض و آخ و بهاتا پاروکرن و جهه بهاتا قطاندن هم براتیا اسلام ترابیا جوی لسر ناو براتیا اسلام لسر کو بانگا کو دعوتا اسلامیه کو بردوام بکه و ناموس و دین لپیان بمینه و امبیجن هیزو معنویتا وی گلیجی لپیان بمینه همی سربلندی کرن و تمام هیزی خواه دانین اورته لورا دین وان جوان بوسا امر دکر يعني دكارن بيجن او روحا اسلامي تاثيرك جلكي زاده خلكي اناطوليا يكريا ودمان لورا قرآن وسا امر دكه دبي و ام بيجن حديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام وسا امر دكه ام بيجن انسان فرد يجبو دين خو فداد که يجبو ناموس خو فداد که يجبو عرض و آخي خو لورا و دين اسلامي دا در لسر حقی جهاد هيا يعني از بنيفي راستي خازم تغيز بكم لورا لسر حقی جهاد هيا يعني جهاد بحقي نه جهاد لسر حقی جهاد هيا اي وقت کو دشمنه کی عرض و آخر تا خسته بن باندورا خو و ام خسته دست خو لوي جبو کو دين تا ناموسات تا و حيثيت تا شرفات دست نچه چش دست توره هفته حتی هفته هر فردکی گل لازمه سربلندی بکه و جبو تکوشینا ویجی چش دستی وره گلب که بکه لورا پیغمبر اسلام محمد علیه الصلاة والسلام وصا فرمان کریه گوتیه لسر هر مسلمان وقتی کو دینی وی عردی وی ناموساوی کتبن باندوره لازمه کو دجی ویدا تکوشینی بکه و سربلندی بکه حتی کو دینی و عزیز به لورا مثلا بالکشه وقتی به یونان را حرب تکرن دوی دست پیکا امبیجن تکوشینا ناتوی دا یک جا عسکری ما کو شهید دکوه لسر دجی باوی دا پارچه کی کاغذ تدیتن لسر کاغذی و هادن ویسنه دبی دایی کامن اگر کو از شهید کتم تو نگری لورا از باورم اگر کو شهیدی نبه تی بانگ ورا قوت کرن اگر کو شهیدی نبه تی لمیج نمینه اگر کو شهیدی نبه ناموس شرف نامینه اگر کو از شهید کتم جی از بزانم بانگا کوجبو گازی کرنا دین اسلامیه اگر کو او لسر بکوه او جمرا بسه کو از دزان آلام نکوه عرده او جمرا بسه yani ev kağız o nivîsana te da tiştek balkêşe demek jwî tê zanîn gelê Anatolyayê derdê wanê herê mezin xilasiya dînê wa xilasiya şerefa wa xilasiya erdê wa bû lewra dînê wan ji wan re wisa emir dikir. Tanka wisa bahs kirî mamoste gelê Filîstînî hatin bêrî hakikaten hewlî xêreta wan ji îro gelekî mezin e ji bo axa xwe hûn danekin ji bo welatê xwe hûn danekin ji bo îslamiyetê şer dikin bi rastî yani ew ruh her tim aynî ye ne wisa mamoste lewra Qur'an wisa emir dike dînê me wisa emir dike lewra em li dîrokê wextê dirênin erd û axê ku ketine bi bandora dijmin دوی عرض و آخی دا چند وان نمایه و ام بیجن هیزی وانی گلیتی نمایه و هنک هاتنه آسیم لکرن جوی گلک تشتی وانی بقیمت دستی وان هاتی استاندد ایرو اهل فلسطین جی وک اهل آناتولیای چار آل آناتولیای دجمن هیریش کره سر آناتولیای جوی مثلا بالکشه لآلیه روجهلاتا ما دورا بلیسه دورا وانی وادرا وقتی که امبین روس هیریش کرل سر عرض و آخ آناتولیای تمام عالم شیخ و اهل مدرسه و فقیه رابونه پیا و دجه دجمن دا حرب کرنج تمام ولاتیا را گوتن لازم ایرو هر مسلمان را بپیا چما
لورا دینی اسلام اوی روحی دده دینی اسلام اوی امر دکه دینی اسلام بگلک تشتا آنیه هوله گوتیه ان تشتا نخوشی اوه که مروب که بن باندورا دجمن مروب که بن دست دجمن عرض و آخر وقتش دست تستان نه دین تتمینه نه شرفت مینه نه ناموست مینه نه حیثیت مینه نه دیتر مسلمان راجی جگلی آناتولی راجی تشتا مهم اف بو دخواست کو دینی و عزیز به دخواست کو چاندوی دواملی لهولی به دخواست کو امبیجن شرف حیثیت اوی دواملی لپیابه ایرو اهل فلسطینی جی اهل غزه جی بوی زانینه و بوی هیزه بر خدای دجمن اسرائیل بله دماغم بچن پاشره و جمام سجوه جی پرسم شر احد شر هندک شر ملاز گرته ام بیجن بری هفته که جی مبحثا ملاز گرته جی مکر لسرکان ترت کردیه یعنی تکیلیا وان و سیه تباخی به هبل چاوایه گلو او روح شی عینیه نه لو بله yani çank ve bu ruhi melazgiri şer Anadolu aynıye. Yani cudanine şer melazgiri daji ruhakeye ruhi ümmeti Türkan Kurdan Araban Aceman ki hebiye ser vi ahi jiyana xo berdewam kiriye ev ruhaki hatine bahev serfraz bune melazgiri daji usabiye cihana şer cihana yekemin daji Çanakkale daji usabiye دوی آنها بحث مداجی وسانه چانکو ولات هات اشغال کردن ولات چارداری ولات چانکو هات اشغال کردن گل رابو پیان لهر در آناتولیا گل رابو پیان بله روج هلاته روج آوایی بحر راش بحر سپی چار آلی ولات گل رابو پیان چانکو ایجان استاد گو اوا جبو شرفا رومتا مسلمانان شرطه بوی فکری بوی رامانی حرکت کردن بوی آواج رابونه پیان اوجی خود ده نشان پشت روژا پشت مدت که کرد خود ده نشان مصطفی کمال پشت چانکو چو سامسونی چو حوزه مدت که کرد لوی ما چند روز لوی ما پشتی دروازه سامسونی با سامسونی هنه ملحظه کردم به حواله خورا پشتی چونه ارزرومی کنگره چکرم کنگره که مازن چکرم کنگره ارزرومی دا ev gotin hate zaman yani yekitiya gel hate zaman duy da balkeş tişteki balkeş heye ku evji çiye valat behevra tkari mini hayatı da valat behevra jiyana xatkari berdevam ke valat behevra be xatkari xalas ke tu tişteki din tineye yani bu xalas buna valat reyeki bitin heye evji çiye behevrati, birati, yekiti. بله Jüve darvaze Sivas'e dibi, Kongre Sivas'e çetken, Kongre Sivas'e daji eftişt disate zamandoyu. Eftişte ku yekiti birati, ku yekiti birati nebi, valat bindeste düjmin dernak evini kari derkevi. بله Evid bejil her çi kijanci de tamima Amasya'da daji evaheye, د کنگره ارزرم داشی اوهیه د کنگره سیواسی داشی اوهیه. پشتی گوته انقره بریا وکرنا مجلسه خباتی حمیل سرویتشتیه. Yani behevra heskirin yekitu birati valat bu avaj bindeste bir düşman dertkevi. Lora düşman diçi kijanci işgal kiriye. Hejan çangu hatta zaman çı xrapiş desti yüte dike. Ser dini insana xrap bitkel, ser haysiyetavan xrap bitkel, ser bayrakavan xrap bitkel, li Maraşê, li Antabê, li Urfayê çiqa xrapiye ki mazin heye hemî pêktînî dijmin. Fransa li wê wisa dike. İngiltere deridora Samsunê wisa dike. Li İstanbul paytaxta Osmaniyan bayraka wan dixin. Bayraka xwe dikişîne gönderi. Ji bo wî kijancı ketiye bindesti düşman kijancı hati işgal kirin tütüş gelra neheştine. Çi heye desti onda hemi talan kirine
tenê welatê wan axawan ne heysiyeta wan jî talan kirine بله ji bo wî çanku wê hêjan got serê berînda jî hate ziman ruhekê wisa lazim e ku ew ruh hemî gel bînî bahev ew gel bi hev re tekoşîn bike û xilasbûna wan jî bi hev re be tu rê din tineye ev jî wisa ne şerê melazgirê de jî em evî dibînin şerê anha ku em pestiyên siyê tebaxê de jî em evî dibînin û şerê Çanakkale'de de jî em evî dibînin xilasbûna gelê Anatolê çend car hatiye ihtiyaç çêbiye hemî bî û ew ê çêbiye ew jî wisa ne çanku we got بله ساعت خوش ما موسى اما دوام بكم بمجارا خو صحبتا ما خوش در باست بله هین وقت ما هي اما حبكي بهنا خو بردن اما سميه خانم دیسا استانك خوش گودار بکن کرم کن
gelek spas Sümeyye Akyüz malata va. Gelek spas. Bele em devam bikim. Mamosta vecid seri de bahs kir. Hakikaten ve deme zor zahmeti geleki zede bu. Le gele Anatolia'ya fedakariye ke mazın kir. İja de İslam'e de mamosta ev halata xo çava nişanda. Yani minak ke çava İslami nişanı medide. İslam gölek minaki cuda de nişa lewra de İslam'e da şehitli tişteki pır giringe o em li gelê Anatoliye wextê dirênin mesela di kovara Sebilur Reşad di 1949 da kovara wî meha Gulanê da mînakekî cuda tîne ziman tu wî wextê ku ev tekoşîna netewî da İsmail Şükrî Efendi hebiye hem alim biye İsmail Şükrü Efendi. Belê hem alim biye hem mamoste biye ew di wextê tekoşîna netewî da li mizgefta Hacı Bayramê ewil cilê xwe leşkerî li xwe dike û piştî pêça xwe di serê xwe û cübbê xwe li xwe dike roja cimeyê dertê mînberê dibe piştî ku xutbe li mêj diqede dibe bila kes ji mizgeftê dernekeve. İro roja heyî ya tineyî ye. Eger ku em bixwazin ser bikevin, em bixwazin dînê me ezîz be, em dixwazin ku axa me bi Gulistan be, lazim e îro çi ji destê me were em pêş bixin. Ji wî millet gel ewil pirs kirin gotin ka dîn ji vî ra çi dibêje? Got dîn dibêje ev farz e. Em bêjin nêrîna dînî İslamê di dijê dijmin da serkeftin, dijê dijmin da tekoşînî Rabbi Alemê di Qur'anê da ferman kiriye û Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam jî ferman kiriye. Li wir wisa tê ziman şehsit heb ji gel tof bûn got em bi vêna xwe dixwazin bi te ra bimeşin ji dijê dijmin da. Heta li ser wî ew çax yekê xelqê Ispartê jî bixwe İsmail Şükrî Efendi xelqê Afyonê bû yê jî Hafız İbrahîm bû ew jî xelqê Ispartê bû ew jî em bêjin li Enqerê li Paxteyt bû got em dixwazin ez jî bi te ra bimeşim got madem wisa disit pîncî merfa ez ê bidim te tu jî here li memleketê xwe li welatê xwe dijî dijmin da tu jî tekoşîna xwe bike. Ji vî tê zanîn dînî İslamê gelek giringî girtiye ji bo ku erd û axa Müslmana nekeve destê dijmin. Lewra dînî İslamê ruhek wisa dide Müslmana dibe ey gelî Müslman lazim e ji bo dînê xwe, ji bo namûsa xwe, ji bo erd û axê xwe tu tekoşînî bikî. Ji wî ya Resulê Xuda aleyhissalatu vesselam divê dibe kî ji bo namûsa xwe were kuştin ew şehîd e. Kî ji bo dînê xwe were kuştin ew şehîd e. Kî ji bo erd û axa xwe were kuştin ew şehîd e. Lewra şehîdtî di gelê Anatoliyê da tiştekî giring bû. Malekî di malbatekî da ku şehîdekî çêbûya ewan wiha melhezet kir. Digot di mala me da şehîd heye tê roja mehşerê roja qîyametê ji me ra bibe şefaetçî ji me ra bibe delîl ji me ra bibe pêşkêş ev ruhê hanê hate windakirin em ji wî jî lazim e em ji nesla taze ra van mînakê ku rastin em bêjin di dîrokê da çêbûne em van mînaka bêjin. Yani ev ruha şehit Roha şehitliği ev ruha cihade edi ciwan nizal newsa mamoste le diste herkesî jî nakeve merheleya şehit bû. Dest nakeve ciwan em bêjin melheza wa û ramana wa da tişte wisa jî tune ye. Lewra ciwanê vî devrê du tişta melhezet kin ji bejinê xar û ji bejinê jor. Ji wî jî em bêjin li aliyê me welatê Bilîsa me di Bilîsa me da alimê mezin hebûne. Yek mesela Şeyh Abdurrahman Tağî, Seyyid Sıbgatullah Arvasî, Şeyh Fethullah Werqanîsî va zatê mezin û Seîd Nursi va pêşkeşiya gel kirine gotine îro li ser Musulmanan lazim e ku em îro serbilindî bikin û em di dijê dijmin da rabin elpiyan lewra
ku em ranebne piya dîn û namus û heysiyeta me tê ji der bide ji wî va tiştê hanê lazim e li ber ciwanan em li ber zarokê xwe hîn bikin mîne bixine mînanê henekî qisse û çîroka em bi zarokê xwe bi çîroktî jî be ji wara bibêjin heta ku va tiştê hanê fehm bikin lewra nesla taze ku em lê dirinin eger ku vî şeklê berdewam bike mirov ditirse ku ne îdî haja wî ji dînê wî hebe ne haja wî ji erd û axî wî hebe ne haja wî ji gelê wî hebe ne haja wî ji welatê wî hebe ev giringiyekî mezin e ji vî ra jî çareserî lazim e ji wî gelek yek jiwan mînaka jî etxazim bîn me ziman tu wî em bêjin tekoşîna netewî da dayîkekî wextê zaroka xwe dişeyînê em bêjin dijê dijmin ji bo cihadê wî dişeyîn de dibe kurê min îro roja namusê ye îro roja dîn e eger ku tu çû tembîha milite ti pişta xwe nedey dijmin yani mena pişta xwe nedey dijmin tu nerevî neyê tu bizanî eger ku tu birevî bê sibê tê bank qot bibin wextê bank qot bûn li mêj tê nemîne wextê ku li mêj neman tê mizgeft nemînin wextê mizgeft nema ala û sembolê dînê îslamê tê ji dest derkeve ji wî lazim e tu ji destê te çi hat ji bo xuda ev tiştek balkêş e ji bo xuda yani temam û niyet ramanê vî milletê vî gelê Anatolyayê li ser rıza Xwedê biye li ser dînê îslamê biye ev ruhê hanê em bêjin tu wextê tekoşîna natewî da em lê tirênin dijmin gelek mizgeftê me xistine tewle dijmin gelek mizgeftê me xistine ciyê giya û kayê ji wî heta demekî piştî wî me bixwe jî va tiştê hanê kir me bixwe jî wa însanê ku derketine pêş derketine holê ewa jî gelek mizgefta û tiştê dîtir xistine tewle xistine ciyê gova pas xistine ciyê giya û kayê hespa û ê dîtir ev bu sebebê ku belkê nîskê 100 sala ne me neslek winda kir 2 nesil winda kir 3 nesil winda kir lazim e îro hişyarî lazim e îro ramanekî cuda em bînne hol heta ku nesla me îro xort û ciwanê me bizanin ka kîne dînê wa çi ye dînê wa çi emrê wa dike li ser vî ramanê gelekê bimeşin بله بله سال خوش مابوسته یعنی جاش جوجی پرسیم حقیقتا و دم زورداری گله کی هبو جبو ملت آناتولیای و دم تکوشین بدن لشکرن ما هول خیرته که مازندان براستی ماموسته و دم ام دکارم بجن اردو çava pekat. Böyle yani beriya arteşya nizami da çünkü tekiti bejin düzenli ordu beriyavi da yani arteşeke serras ve demet ne bu mamosta. Nehir. Levra valate meci şer derketi bu. Nüfusa meci inga geleki ke bu. Nüfusa zlamaji ke bu muhabın. Yani jbav ev taruzan mazın ez bejim ev şera mazın çava hatın avakırın. Böyle. Şerî yekemini cihanı da gelek insanı civan şehit ketin. Yani sakat man gazi ketin. Ji bo divî demî da di beriya siyê tebağê da di Anatolya'da artêşekî nizamî tune ye. Mixabin. Belê. Artêşiya nizamî tune li welatê li her derê welat çar aliyê welat gel Rabiye Piyanî wek serhildaniyekî Rabiye Piyanî ji pêşqavilê wan dewletê ev ku erd û axa me îşgal kirine li belê ev dihane bihevra nînin. Belavkirine tesira wan jî hindike ku insan ne bahev behevra hareket neke tesira keme ev hani jî usane tesira wan keme her yek li herema xwe da çi destî tê dike li belê ev hani netice kêm dimînin ji bo wî hêzê netewî Quvayê Millîye ku em jî radibêjin hêzê netewî li her ciyê heye li her bajarê Anatolî heye li belê ev hani ku ji hev qetane bi hevra hareket nakin tesîra wan kêm e ev hani melhezekê wisa anî holê ku em evan hemî neyne bahev em wan quweta wan neyne bahev zexm nebin
evî welat serfiraz nabî. Ji bo wî qerarekî dan gotin em artêşên nîzamî saz dikin. Artêşên nîzamî di sala 2021 de serê 2021 da hate avakirin. Hêzên netewî jî hemî li ku ciyê hebûn hemî daxilê vî artêşên nîzamî bûn. Serê sala 1921 wê da bêje hema nîskê 2 salan bûyê awê şerçê bû. Evê hanê jî di kîjan şerê da, di Înûniyê da, şerê mezin da, Siyê Tebaxê da evê hanê serkeftî dest pê kirin. Gavekê mezinê mühim ev e. Yekî wî jî vekirina meclîsa mezin. Meclîsa mezinê netewî. 23 Nîsanê da 1920 da li Ankara meclis vebû. Ev jî gaveke mezin jî ev e. 2 gavê mezin hene di vî pêşaçû da, yekî wî ew e, yekî wî artêşa nîzamî, sazkirina artêşa nîzamî, yekî wî jî vekirina meclîsa mezinê netewî ye. Lewra meclîsa Osmaniyan belav bûbû. Mamos ez ê gotlata qut bikim tam te behsa meclis te kir mamostaneke havaleme barış jî li ber meclisa berê ye. Belê. Weke wîn jî dizanin her sal ji bo Siyê Tebaxê li 4 aliyên welêt komek çalakî tên li darxistin. Îro jî li Ankarê jî komek çalakî wê were li darxistin. Na havaleme Barış Özdemir jî li ber meclisa berê ye. Barış merhaba. Merhaba Ayşegül. Li ber meclisa berê çalakiyeke çawa hatiye li darxistin. Tejmere çi bêjî? Bere çalakiya ve dere ya rastî saat duduyan da dest pê bike. Saat duduyan da ji ber meclîsa nameclîsa nû welatî li wê derê bicivin û pişra bi alayên destê xwe kortejekî çekin, bi pankartan kortejekî çekin. Ji ser Kızılay, Sıhhiye, Ulusê derbas bin û werin ber meclîsa berê cê ku em niha lê ne. Ev bername, ev çalakî saet duduyan da dest pê bike welatî ji ber meclîsa niha heta ji ber meclîsa berê cê ku em lê ne wê bimeşin, bi kortejan bimeşin. Ji bo rêya meşê jî ji rêya kortejî gelek tevdîr hatine girin. Ji meclîsa niha heta vê derir rê dora rêyan bi barîkatan hatiye girtin. Dema saet nêzî duduyan bibe trafîk jî ve sekine û ji bo welatiyan rê tenê ji bo pîrozbayan de veqetînin. Niha jî li vê derê em dikarin bêjin ku welatî sere sibê ve tên vê derê li vê derê diçin meclîsa berê cên ku bingeha komara nû hatiye avêtin diçin li vê derê hundirê vê derê dibînin tên serdana meclîsa berê. Belê 3 sal berê serfiraziyekî mezin hat bi destxistin bi rastî jî lê ev serfirazî wisa ne îsan bû. Dixwazim piçek jî behsa wî bikim. Beriya serfiraziya mezin Siyê Tebaxê hazirî dahatin kirin ji bo teerrûzê lewra artêşa Yunanan heta Afyonkarahisarê hatibûn û wê derê jî standibûn. Mustafa Kemal Atatürk jî dixwest di navbera İzmîr û Ankareyê da korîdorek rêyek çeke û ji bo vî jî hewce bû ew der ji destê dijminan û bahata standin. Piştra bi kurmayên xwe ra dest pê plan projeyan kirin. Ji 4 aliyên welêt sîwarên jîhatî, şervanên jîhatê anîn Enqereyê li vê derî plan proje stratejî hatin diyar kirin. Lê dema ev dahatin kirin jî bi veşartî dahat kirin ku dijmin bila pê plan projeyan nehese. 26 Tebaxê êrişa ewil tarûza ewil dest pê kir û di şevekî da Afyon ji destê Yunanan hate standin lê taarrûz nesekinî divê her bi hostê axa welêt ji destê dijminan bahata standin. Taarrûz 4 rojên din jî dewam kir. Fermanderekî İngilîzan gotibû ku Tirk nikarin 6 mehan jî ji vî korîdorê derbas bin ew xwe ji xwe bawer bûn lê ew korîdor şevekî da rûxiya şevekî da hat xirakirin 29 Tebaxê êrîş taarrûz girantir bû mezintir bû û dema bû Siyê Tebaxê jî dijmin têkçû artêşa Yunan belav bû û her derê axa welêt dîsa ji dijmin
hate standın. Benge havê meclisê jî işte bi awayî bi van serfiraziyan hate avêtin. Piştî wî her sal êdî pîrozbahî û bîranîn hatên darxistin di siyê tebaxê de. Îsal jî me got bernameya mezin meşa kortêşê ye. Ji xeynî vî bernameyên Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan jî hene. Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan bistektin de here Anıtkabirê li wê derê beşdarî merasîma li wê derê bibe. Pişra jî 12 nîvanda wê li kulliyeyê pîrozbahî û bîranînan qebûl bike. Li vê derê niha hevalê min kameraman Ali Yoldaşî binêrime got welatî tên li vê derê serê sibê ve tên li vê derê ji bo ku biçin meclisa berê bibînin ji bo ku ruhê vê rojê hîs bikin tên serdana vê derê ev tişt jî bala min kişand gelek otobüsên gerek ku ji derbajêr tên ew jî tên vê derê welatî ji derbajêr jî tên vê derê ji bo vê roja taybet heya niha me nêzî de otobüsên bi vî awayî dîtin welatiyên derbajêr tên vê derê ber meclisa berê hem wêneyên xwe digirin hem dikevin hundir li hundir wek em dikarin bêjin ku ew meclis çawa hatiye avakirin wê rihê piçek hîs dikin Ayşegül. Ji xeynî vî me got dîsa behsa kortejê kir saet dudiyan da me got saet dudiyan da kortej heye kortej ji meclisa berê meclisa niha ve saet dudiyan da dest pê bike ez bawerim niha welatî hêdî li wê derê dicivin saet dema bibe dudu jî bi alayên destê xwe da ve bi dest pê meşê bikin ji ser Kızılay, Sıhhiye û Ulusê derbas bibin û werin cê ku em lêne ber meclisa berê. Me got gelek tevdîr jî hatine girtin ji bo kortejê taybetî ji meclisê heya vê derê ew qetekî koydorekî diyar kirine û dora rê hemî barîkatin ji bo ku ew ji bo ewlehiya welatiyan ji bo silametiya kortejê dikarin bêjin ku tiştekî wiha hatiye kirin. Ve me behsa bernameyên Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan kiribû sixwazim dîsa dubare bikim saet 11 da li Anıtkabirê merasimekî heye Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan 11 da beşdarî merasîma wê derê bibe dîsa saet 12 nîvan da Külliya Serokkomariyê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan te pîrozbahiyan qebûl bike saet dema bibe 4:30 merasîma dîploma standina teğmenan heye Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan de beşdarî wê merasimê jî bibe bernameya herî dawiya Serokkomar jî resepsiyona serfiraziya cejna serfiraziyê ya siyê tebaxê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan 6:30 da jî li kulliyeyê dîsa beşdarî wê bernamê merasimê resepsiyonê bibe û pîrozbahiyên siyê tebaxê em dikarin bêjin ku bi vî awayê wê biqedin. Barış gelek spas dikim malata wa. Dest xweş. Belê em dewam bikim weka hevalê me Barış jî got li çar aliyên welat êdî îro çalakî tê kirin li Anqerê jî piştî 5 deqê de saat 11 wan dem dikarin bêjin Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan wê biçe Anıtkabirê her wekî din îro saat duduyan jî wê kortej were li darxistin yanî wê meş were kirin ji ber meclisa berê akem wê heya meclisa nû meşek kortejek were li darxistin em veya jî dîsa dubare bikin. Mamoste beriya giredana hevalê me te bahsa meclisê dikir mamoste. Ew mijar jî tam hat ser wê demê em bêjin. Em dîsa karin jûra dewam bikin. Baş em vekirina meclisê devam bikin. Belê. Vekirina meclisê çanku mugu gavekê mazine yani tekoşîna netewî da gavekê mazine. Belkî ji wî mühimtir tiştek tune ye. Lewra ew meclisê hanê ji çar alî welat destekekî gelekê mezin dane meclisê. Çanku desteka mezin dane Kongre Erzurumê, Kongre Sivasê ev jî wîstane ewa zêde desteka wî zêdetir e. Ji herêma me jî gelek aza delege şandine Erzurumê ji bo kongre, şandine Sivasê ji bo kongre, di vî meclisê de jî
tiştekî wa heye. Cotkar heye têda, karker heye, siyasetmedar heye, ağayê eşîratê welatê me herêmê me hene, destekekî gelekî mezin lewra çanku hêjan bigo Meclîsa Osmaniyan belav bûye. Di ser welat da Tirkiyeyê da welatê Osmaniyan hêj navê Tirkiye nîne, welatê Osmaniyan da meclis irade tiştekî nemaye. Ji bo vî vekirina meclisê Meclisa Mazinê Netewî di vî demî da gavekê mazinê mazine piştî ku meclis çan ava bû dest bi faaliyetê xwe kir ji bo xilasbûna welat. Gazi Mustafa Kemal Paşa bû fermandarê artêşan. Hemî artêşên Anatolû çiqa heye, hemî bû fermandarê wan êdî nihopê da êrişa mezin dê dest pê bike. Piştekî demekî Kurd da êrişa mezin dest bike lê belê amedekarin ji vî re lazim e. Êdî nihopê da amedekarina êrişa mezin dest pê kir. Bele. Meclisê de evet hanê hinekî karar hate standin. Goravan kararın hate hareket kirin û aliyekî wa jî Yunan işgalan xwe firet dikin. Bi desteka İngiltere, bi desteka Fransa, İtalyayê roj bi roj işgala xwe dagirkirina xwe firet dikin. Têne alî Enqereyê, bi İzmîrê, ji wan re İzmir û Aydın û Manîsa îktifa nekiriye, îşgala xwe firet dikin, roj bi rojê tewlîke zêdetir dibî, mezintir dibî. Aliyekî wa gel tekoşîna xwe berdewam dike, aliyekî wa artêşa nîzamî êdî hêdî saz biye faaliyetê xwe dest pê dike, lê belê ew jî bi desteka van dewletê dihanê roj bi roj îşgala xwe firet dikin. Yani tevlike êdî hate nêzîkî Enqereyê. Ku Enqere jî bikevî bin destê wan êdî xilasbûn nemimkün e. Evî dizanin. Gora vî hareket dikin. Ku Mustafa Kemal Paşa bû fermandarê artêşan dusê heb her şerê mezin mühim hene. Du hebî li İnönü'ye deredora Eskişehirê ji divir da jî di vî şerê da jî hêza artêşan nîzamî heye lê belê gel jî heye. Hemî bi hev re destek dane hev di van şeran da serfirazî dest pê kirine. Ev jî mesajekê mezin e Yunanistanê re. Lê belê mesaja mezin tam xilasbûnê ew jî siyê tebaxê ye. Bele. Em dikarin ew bêjin beriya siyê tebaxê da bingeha vî siyê tebaxê serfiraziya siyê bû avê hatiye sazkirin. Êdî hemla netîce siyê tebaxê. Ev serfirazî nehe îlona hatiye davî kirine wisa mamoste. Belê ne îlona İzmir yani li İzmir'e xelas bûye davî bûye lê siyê tebaxê tê pîroz kirine wisa. Çanku hêjan veterê de jî hebû 26 tebaxê de dest pê dike siyê tebaxê de qedî. Siyê tebaxê da êrişa mezin e. Bi Tirkîtî çanku dibêjin büyük taarruz. Bele. Êdî ew êrişa mezin yani 4-5 roj dewam kiriye ev şerê hanê. Êrişa mezin ku xilas biye êdî hêdî herem bin destê dijmin xilas biye. İzmir ne Eylül'e da. Nehe îlona bele. Eylül'de filitiye. Piştî wî heremê de çi bajar hene, gund hene hemî hêdî dor bi dor bin destê Yunanistanê derketiye. Yunanistan mağlup biye. Ew jî ne îlonê pê da êdî serfirazî hatiye îlan kirin. Bele. Bûyî awê siyê tebaxê êrişa mezinê siyê tebaxê tekoşîna netewî xilas kiriye. Bûyî siyê tebaxê da êdî tekoşîna Anadolu netewî xilas biye serfirazî hatiye îlan kirin. Niha pê de êdî müzakerene. Êdî lazim e ku ev devletê dihanê İngiltere, Fransa, İtalya ji welat bikişin. Ew jî mütareketê çêkirin, mütareke mudaniyetê çêkirin, piştî Lozanê tê çêkirin. Welhasıl gava mezin ji bo beriya mütarekan da gava mezin ji bo bingeha mütarekê gava mezin siyê tebaxê ye. Ji bo wê siyê tebaxê ji bo me dîroka me de gelekî mühim e.
بله ساعت خوش مامۆستا ئەمە دیسان نابەرەکەکە موزیکێرن ئەمە سترانێک سمەیە خانم گۆدار بکن پاشێ ئەمە دیسا بە سۆحبەتاخوا بەحسا سیە تەباقی ئەمە دەوام بکن ئینشاءڵڵا کەرەم کرد. gelek spas saatata xoş malawa. Bela mamostan bu ara devam bikin. Mas di serî de bahsa ruha İslamê li ser tesîra
شران لسر سیه تباخه سر گل آنادولیا تسرک چاوا کر بو مباس کر لی هر ودک بکیدن از ویاج دخوازم جواب پرسم او روحای کتی او شر مزن هاته کرن کومک انسان شهید کتن جبو آخا خوش بو ولاته خو یعنی او ولاته ما برحتی نهات آوا کرن او دولتا ما آنکا جوان جی متماشت کن زاروک جی متماشت کن دکارن چه درسان جوی شری درخن ماموسته نما کن بچم پاشروزه gelek ders jivi şerê em dikarin derxine holê di destpêkê da em wextê li meclisa mezinî yekemîn dirênin tê da şêst heb endamê alim û şêx tabîra şêxê de ne müteşeyyix yani êku xwe şêx dîtine na êku heqîqeten alim û zane hebûne بله ji wê ji vê êrişa mezin em dersek wiha dikarin ji ciwanê xwe re bîne holê û wa bidine fehamkirin bêjin ey gelî ciwan e ev êrişa ku hate kirin ji bo xilasiya we bû ji bo pêşeroja we bû eger ku win nexebtin eger ku win pêşva neçin dike ku win gelek tişta bikevne nava xetirê û zirar bikin mînakek wiha bidim 1978 da qeflekî Japonî diçine ziyareta wezîrê Millî Eğitim Wezîrê Millî Eğitimê em bêjin jê sualek dikin dibe di nava çanda we da em bêjin alayê amînê hene hûn dikarin ewî ji me ra bîne ziman وزیر دبیجه حاجا مجه تونه زانی نام دوی قاصده تونه از پرس بکم گازی دانشمان خوش دکن مشاور خو اکو پوارا شور دکه اوج دبین منه دیتیه د بلگی عثمانی دا بلگه کی داتین نهوله دبی دناوا چاند و دا زاروکی و وقتی کو بو 4 سال 4 ماه 4 روز مزنه مالبات کی به ایواره mal da ziyafetek tê çêkirin serê sibê alayek tê çêkirin duê alayê da mezinê malê kî be zarokê digire û dibine dibistanê ji wê dibe em jî me evî ji xwe ra xistiye mînak em zarokê xwe wextê ku bû 4 sal 4 meh 4 roj em dibin suwarê trêna bi ku zû diçe em suwarê wî dike em bêjin bila bi serê xwe bikare li ser pê xwe biseyne پشتی و ام بنه ناگازاکی هیروشیما ام بیجن اگر کو تو نخبتی کو تو پیش روجا خو ملحزنه کی تی سونا تمنا باپیر تبه منا اجداد تبه وزیر مد بیجه ایوه ناگازاکی هیروشیما هيا دبه از زاو غمگین بوم ایوه میدانا وی چنقلی جی شهیدی و کمرو لیترنه جورا جور انسان هيا هر عناصر اسلام ملت هيا کمرو لوی درنه مرو گرک درسا دگره دبی از جوارا توصیه دکم اون زاروکی خو ببن لوا جی شهیدا بدنه گراندن کو بزانن چقا بدن چقا جان هاتنه فدا کرن جبو وی عرض و آخی حتی کو زاروکی و بهیز و زاروکی و بزانه هنه تشتا فهم بکن وقتی د چانده دا و تشتهانه مرو میناکی اگر کلبر زاروکی خو میناکا هیم بکه و لازمه دناوا تعلیم و تربیه ده افتشتهانه وره هول و از تخازمش تماشاوان آراجی تشتک هابین مزمان بلا هر ایوار ده مال خدا 2 دقیقه 5 دقیقه بهنه کی تشتک و ده تاریخ ده هاتیه هوله بلا جزارو که خورا ببیجن و حتی هم دین خو ناز بکن هم چاند خو ناز بکن هم خو ناز بکن و دجی دجمن دا بردوامی هشیارو و زانا ببن gelek ders em ji êrişa mezin dertînin lewra eger ku biratî nebiya lewra di êrişa mezin da Tirk û Kurd û Ereb Ecem Laz hemî bi hev ra dest dane destê hev û bi hev ra li ser biratiya İslamê dijê dijmin da tekoşînî kirin li ser me lazim e ku ciwanê me mînake ku ha derxin eger ku ez birayê xwe Müslüman nehebînim
ez welatiyê xwe tetwê bila rengî wî zimanî wî cuda jî be ez wî bira nebînim welatî nebînim pêş ta wextê dijminê min çê be dijê dijmin de nikarim ser bikevim û ruhekî îmanê mesela dîsa di kovara Sebîlur Reşad da Kazım Karabekir gotinek tîne ziman di 1922 da yani piştê ku em bêjin ev êrîşa mezin bi ser dikeve di çalakiyekî da dibêje ey gelî me em ne bi melheze û ramanê rojavayiyê serkeftin belkî em bi sebeb dîn û îmanê em serkeftin ji vî jî lazim e ciwan û xortê me dersek wiha jî derxin bêjin eger ku îman eger ku marîfet eger ku zanayî tune be di dijê dijmin da em nikarin ser bikevin û lazim e ciwan xwe pêşva bibin ji aliyê ilmê da ji aliyê teknîkê va ji aliyê senetê va ji aliyê zanînê va xwe pêşva bibin lewra îro em dibînin dunyayê da ê ku hakimê dunyayê ne ê ku dunya xistine gola xwînê hemî bi sebeb teknîka wanê pêşva ku çûwe li komkujî jî dikin û gelek tiştê neqenc û nebaş jî dikin û ji êrîşa mezin jî geleke em ji xort mînakek wiha jî derxin dersek wiha derxin zalim vicdana wî tune ye zalim ji bo ku vicdana wî tune baweriya wî jî tune ye wextê ku te bi destê xwe xist ya tê rihê te bistîne ya tê canê te bistîne ya dê malê te bistîne ya namusa te bistîne lazim e di dijê zulmê da ve zalim kî dibe bila bibe mirov alîkariya wî neke mêldariya wî neke lewra Rabbê alemê di Qur'ana pîroz da wisa ferman dike dibe wela terkenû ilellezîne zalimû fetemessekumun nar dibe mêla xwe nedine aliyê zalimê eger ku mêla xwe bidine aliyê zalimê û alîkariya zalimê bikin tê ew agir we jî bişewtîne ew agir we jî bigire êrîşa mezin di dijê zulmê de hate kirin lewra zulmekî mezin hate kirin li ser gelê Anatoliyê li ser Musulmana ve Musulman di ruhê wî da ciwan lazim e dersek mezin hildin ciyekî ku zulm çêbû eger di muqabilê wî zulmê da em bêjin dengê xwe dernexin bi zanatî pêşva neçim zanatî nemeşin zalim belkî bi ser bikeve lê tiştek ev heye xuda belkî mühletê dide zalimê li ema wextê ku hat zalimê xilas nake zalim mutlaka rojekî tê stûşkest bikeve û rezîl bibe dersek dîtir jî ciwan lazim e dîroka rast hîn bin dîroka rast dîroka ne serakî dîroka ne ku li ser netewîtiyê tê gotin dîroka ku em bêjin pêşê me mezinê me kal û babê me bi rastî ji me ra gotine lewra dîrok bi du awa tê şîrovekirin yek bi nivîsandin yê jî bi gotin carna ji nivîsandinê çêtir e lewra di nivîsandinê da carna hinek tiştê em bêjin alîkarî tarefgîrî heye ji wî em dixwazin ku ciwan û xortê me xwe di dîrokê da jî dîroka xwe rin naz bikin lewra êrîşa mezin ew dezanîn û em bêjin evî gelê gelek qehr û perîşanî û mezlûmiyet kişandiye heta evî welatê serfiraz kiriye û evî gelê ji bo dînê xwe herê giring tişta giring ew biye ji bo dînê xwe û ji bo axa xwe evî mücadeleyê kiriye geleke ciwan qedrî vî tiştê bizanin em wisa şîrove bikin. Bele saat xoş mamosta em jî her car di bername xwe de cî didin rojên wisa taybet hem ji bo pêşroja zarokan pêşroja ciwanan ew jî hîn bibin ew jî hînî tarîxa xwe bidin çîroka xwe zanibin dîroka xwe zanibin heqeten jî te mijaranî ciyekî gelekî giring yani çiqa mirov dîroka xwe zanibe bi rastî zanibe bi şîroveyeka bi rast zanibe ew qa ji bo pêşroja me jî giring e ji bo ku neyê ji bîr kirin ji bo ew ruha îslamê ew ruha cîhadê ew ruha şehîdbûnê ji bo ku zarokê me baş fan bikin xwendekarê me ciwanên me ji bo ku baş fan bikin ewilî dîroka Tirkiyeyê dîroka Osmaniyeyê divê baş were fan kirin
و لازم ام نبنه مینان دجمنی خو بله د چانده دا و ام بیجن دهنکی هنری وان نقنجی دا ام نبنه مینانه وا لورا او گلی کوبونه مینان دجمنی خو او گل وندا بونه بله يعني ام بیجن د میدانا دیروکی دا وندا بونه ایرو گلک میناکی وی هنه جوی لازم جوان د ام بیجن د ورگرترین دا د خبردان دا د مشاندن دا و د تعلیم و تربیه دا نبه مینان دجمنی خواه ای خواه دست پی بخواه اگر ای دجمنی وی تشتی وی قنج های وا تشتا بگره تشتی نقنج و در بده اگر که وصا نبه او جوان نابه مینان خواه او جوانا کو نبه مینان خواه جه فایده جی چه نابه ایرو املی ترینن گلک تشتا راستی پشتی هیریشا مزن درس مزن هنه جوا درس مزن لازمه لسر پیشکش دولت لسر ماموستاجی لبر خورتا اویهم بکن وان شخصیتی کود ایریش مزن دا به معنویت و به ایمان امبیجن سرکفت دست خستنه وان میناکان بین نزمان ایرو امبیجن چما یکی مینان چانکوم بریدا اسماعیل شکری افندی چما ناین نزمان چما ام حافظ ابراهیم ناین نزمان چما ام المالیلی حمدی یازر ناین نزمان چما ام بیجن شیخ سنوسی ام ناین نزمان چما لعالیه ما سید صبات الله ارواسی ام ناین نزمان شیخ عبدالرحمن تاغی ام ناین نزمان شیخ فتح الله ورقانسی و شیخ علادین اوخین وان دجه دجمن دا هم به علم خواه هم به زانین خواه هم به دین و ایمان خواه مجادله کنر لازمه واتش تا املبن جوان خواه هیم بکن که حتی نبنه مینان دجمن خواه لورا روژا که او ولاد دست بکر گلکی چاندو بنگه خواه دستور خواه دست دا او گلک تشتا وندا کر و ایرو هیدی لید خبته که دست بخه اما املی ترنن بزورایی تی درخستن جوی گلکن رو هشیار ببه يعني ام تجاري جبير نكن اوا اخامه همو يعني بله بخوينا شهيدان هاتيه خلاص كرن او براتی یعنی یکیتی براتی تشتک مهمه از بمصاده و تماشاوانا را اد خازم اوی بیجم ای گلی جوان یکی جداتر نینه ام حمی خدا ما به انسان خلقان دیه وقت زاروک تی دنیای کسا نابج رنگی وی اوه و یا عرقی وی اوه دبیجه زاروک کی فلان کس هات دنیا و یا کرا کیش فلان کس را بو کچکش فلان کس را بو وقتی که وفات جد که ام میجاوی جنازت کن ام نابجن ام لسر ترکک لمیشت کن لسر کرد لمیشت کن لسر لازک لمیشت کن ام بیجن نیتا منو ال میجاوی جنازت کن میجاوی میتت کن میر و یا جن جوی افتشتهانه گرنگ مهمه و لسر جوانا گلک تشتی نجار پرستی ما پاش فتخه اگر کو یکیتی براتی و براتیا راستی نی هوله گلک تشتی کو خودی بمرا نعمت کریه اترسم خداج ما بستینه ان شاء الله ماموستا سعد خوش حقا جي ان شاء الله جواني مجي فهم بكن ان شاء الله اوجي روحا اسلاميه روحا اب اخا جرينج اب اخا تايبت هرتم بزانبن وهرتم قيمتي بدن جرينجيه بدن اخا دولة اخا ولاتي اخا بيجن ماموستا دخازم بري خو بدم تا نها ام لسر اكران جي ام دبينن سركوما رجب طيب اردوغان لانت كبيريه چلنگ تاتيني انت كبير ونه سروي چ بيجن افجي رزداريه كلوما بله يعني افتشتد هاني حرمتك افجي بله يعني اوا رومتانا سي تباغيه بله ديروكي برداوهايه يعني روجا بريا سي تباغي داجي پشت سي تباغي داجي اف رومت هاتيه دانين مثلا لبرنن الأرفا العنتب المعاشي گل حميب هفرا دستك که مزن داوی تکوشینه هانه يعني تشتي نافدار هنه مثلا مالي شيركر إمام شيركر المراشي الأرفا هي جي حمي جي ولات هي جبوي أرفا بيا أرفا عليشان
Şanlıurfa, بله Maraş biye, Kahraman Maraş, Antakya, İşte ve Gazi, دانوان نه بله یعنی که معرف رومت نده وی تشته و هانه اف تشته دهانه قیمت اوینا زانین ده همی سری حتی داویه دا اوها بیه yani tüledreni pişte ku şarkılas biye dışarı da seri hatta beri Anadolu'da çıka insan hebiye hemi çizdesi hatiye kiriye yani jin, mer, kal, civan, zaru, küçük mazın çi kes hebiye hemi çizdesi hatiye destek da evi tekoşine hani jin cil dirune بله کالو زاروک ذخیره برنه جبهه خورتو جوان چجدسیان هاتیه به چک خواچونه سفربریه yani ده همی ولات da سفربریه که مزن هیه سفربری هاتیه اعلان کردن تو کز خواجوی ندای پاش يعني ام كان بجن herkes استخو تخستي بنه كبر همی herkes هول داير هبیه دست خواستیه بنه چش که دستوان هاتيه كري herkes جسد خواجی خستیه بنه کبر بدن خواجی خستیه بنه کبر چون که یه استاد مرزایت کگو هنکی به علم خواه هنکی به زخم خواه هنکی به قلم خواه هنکی به کاغذ خواه هنکی باوری دست خواه. خواه به باوری خواه هنکی به عمل خواه کی چیز دستی هاتیه قد تقصیر نکریه جبوی ایرو جیوهانه آنها که چانکو اگو سر و کمار و پسوی کر ایرو سفربریه که مزن هیه یعنی سر روی دنیای دا امتا اسلام داجی ده ترکیه داجی ولات ترکان داجی کردان داجی عربان عجمان داجی سفربریه که باکی سی تباقی هیه گله هبیجیش خواه گوتنه بی که ماسی چید بی گوتنه بی تنگاسی مزن چید بی evet hani diroke da çanku heyecan ku evet ku dirok axa nezani peşvarojavi tarihe jbo ku peşvaroja me ronayı bi zelal bi gelek em dirok axa be hakiki bizanin bi çi avê ben hatiye baş fan bıkın beli baş femken bi rastî femken ne bi galetî femken بله ne ideolojik femken îro hamaset tiştekî zev galete hamaset tiştekî zev xirab be hamaset biratiyet kujî gele em devj hamasetê bardan hamaset ne tiştekî baş e em devj hamasetê bardan û em bêne bahev çanku siyê tebaxê da seferberî çibû di hemî welatê Anatoliyê da hatta di welatê İslamê da ne bi tenê Anatoliyê da Afganistan Pakistan jî ji bo rûmeta ümmetê destekdana vî tekoşîna hanê evat tiştekî wisa mühim e ev hani gelene bir kirin ku em ev dîrok hani ji bir biken em nikarin pêşvaroja xwe tesîs bikin بله ser dîrokekê xeletî pêşverojekê zelal nayê tesîs kirin مخاب pêşverojekê rast nayê tesîs kirin mînakê el berçavê me ana çanku em pes dikin mînakê gelekê giringî balkêş hene çanku mêjan gol Urfaya Antebê Maraşê çıqa gel hebiye ji piçûk heta mezin pêşqavilê Fransızan da Fransayê da tekoşîn kiriye mücadele kiriye çijdesî hatiye pêkaniye li Behraraş dîsa wisa li alî Edenê Mêrsînê yanî Kilîkê li tu li kîjan ciyê Anatoli'da işgalek çêbiye gel Rabiye Piyanî bixwe rûmeta xwe bixwe pêkaniye şeref xwe heysiyeta xwe bixwe xilas kiriye û heta ku artêşiya nîzamî saz biye beryawî da nîskê bêje 2 salan sal û nîv 2 salan çi biye hemî ev gel bixwe kiriye بله beriya artêşiya nîzamî da ne çek hebû ne xarin hebû ne zexîre hebû ne tu tişt hebû li belê dîsa jî gel çiş destî hat nava wî tangasiyê da nava wî perîşaniyê da çiş destî hat hemî pêk anî qet tu tişt texsîr nekir heta ku artêşiya nîzamî saz bû êdî tekoşîn devrê wî kir bixwe jî daxilê wî bû بله bi hevra çiş destî hatin pêk anî û serfiraz bûn
ev ruh şi aynı nefsa mamosta mesela taneka u sabah skır seyit on başı hat biramın nene Evet. hatun hat biramın Ya. yani hevli xiratawan liser walateme liser ahime gelek izede Ana nene hatun Xuda rahma xaluam ki Seyyid Onbaşı jüyji ki şehit ketiye kiş boy valat tişteki küçük jigiriye Xuda rahma xaluam ki em jona gelek tişt minnettarın lebeli nene hatun mesela jineke lebeli jineke usa navdar jineke kahramana avan niske beje 100 salan buriye ku 100 salan zedetere ku em pe iftihar diken em heci bahsavet Eveci bahsavitken Seyyid Onbaşı çok 120 sala 110 sala ku Seyyid Onbaşı da harba yekemin da şehit ketiye Aşt Güley ebe Kebran. Güley Helandiye yani em heci ev minakan da evid bejin. em yakin nakin yani insanek çava dikara raja gülek evlo mazın u gran Mazın nefsa bel- yani bel- xada taala kuvvetek çava da yem İşte raja em karım kuvveta imani bu haya yani ku insan kuvveta xoy zahmagaj imanı behlini tütüş berçavi mazın nine her tiş berçavi küçük bi u hez de xo u dvi da serfraz dibi divir da jiusane yani dvi siye tebağı da tekoşina Anatolia'da seri hatta bini yani 1980 da ku Mondros mütaraka Mondros hatiye imza kirin peda ku işgal dest bekiriye hatta sala nesudu bistüdüdüyan niski daviya sala nesudu bistüdüdüyan ev hani hami uhabiye yani tüledreni le eski şehri le Ankara le Sakarya mesela şaraki mazın heye lüveji disa artış bitinne leşker bitinne sivil ciddi dehene gel ciddi dehene küçük mazın hamite dehene hami behevra Sakarya Yunanistan devkirine seri berinde erişeki mazın kiriye Yunanistan Bele. leşkere Yunan lebeli pişti demek ki Kürt wanjü devkirine hatta İzmir'e birine u İzmir'i iş desvan xalas kirine biçi ave çebiye bir seferberi çebiye çank ana Türkiye'de ji bu peşvaroja me seferberiye keye ana seferberiye ki mazın heye ji bu geleme ev çahji usabiye ev demji Yani fedakari eke mazın hep o Fedakari ku Be ne fedakari şu tışnabe. ku fedakari ne bir serkefti teneye fedakari lazım emek lazım o niyeteki kanç lazım niyeteki ji bu rızayı Xuda lazım Bele. lebeli ku evet hani ji yeki van kim bi gele hamib hevra hebi ku hevra tene bi yeki kim bi serfrazi ne mümkündü bi ana em nimet avi dxun nimet avi serfraziya esiye tebağı em tun em jora minnettarın gele em eviş bir neken evi her dem berçave me bi zihna me di aklı me da bi ku em ji birken ku em dirok ahaj birken em xaj birtken mirov bi dirok heye yek jî tiştekî wajî em bêjin em behev hene yani gel behev heye Hem behevre yekin nevsa. belê Türk bi Kurdan heye Kurd bi Türkan heye Ereb Aceman heye Aceb Lazan Çerkezan heye Bele. Yani mamos avqas şu kam hingi kam ketine nav hevdu mesela vak minakek ez bidim. Sümeyye Hanım Türk mamosta. Yani aneka behevre hatine strand bejin. Emrullah Bekci kurman cezbejim. Bele. Le behevre stranen Kürdid bejin. yani dvidam Sümeyye Hanım ji ordiye. Bele. Yani ji bahrara şem dikarim bejin. yani Yani ev juraji ev minakeke pür em neçim pürdur yani ev minakeke pür giringe u xoş ji birasti. yani dvidam mübalagat tenec do evare hattan ha kute biramı yani berken dibim Kefavet tiştekî ne xweş e Sümeyye Hanım mesela dibinin çan kurmaceke xweş dengeke zelalê xweş kilam dibêjî û Emrullah Bekci sazê de Evet. yekî Kurd yekî Türk ama bu ne yek Evet. yani Jinumerin namosta. jinumeri ama Veya betir jinumerin heye. lebeli jinumerin lebeli jigayne jinumeritiye ji Türk û Kurd minakeke bu herhalde kemeye de Türkiye'de Pırke ama mesela careke ji mevane kidin hattı bu mevane kadın Nursel Gündüzab ev ji li Diyarbakır'a mamostatiydik mamostaya peşti bistaneye ev ji vak bukçiye adane paşe dibece xosvam her tim Kurdi xaber demiş got ya tişteki je fam nakim tiştek jme dibece tiştek je fam nakim çitkin bahsam dikin çitkin acaba Evet. ulo çabecim
خصوصا خو تقلید کریه مامۆستا بیا وای جی هینی زمان کرمانجی بویە جارێکی ئەو جی هات ستودیامە ئەو جی بوو میوانێ من حقەتەن تشتێکی پڕ گرینگە یعنی ئەم مثلا دەما هەنێکی زمانێمە خەبەردە پڕ کێفامێتە لەورا مجبرا فام دکن و قیمەتێ ددنمە ئەم قیمەتێ ددن هەفتۆ دلیلی وی ئەوە yani ediyem tişten ne baş em ne fikrin em tişten baş bibinin tişten baş derxin hole tişten ne başi heye seriye dünya jî heye welatın ne mixabin her tim heye heye maalesef li belê tiştê baş êdî zêdene tiştê baş zêdetirin yani bi tiştê baş gele em iftixar bikin tiştê baş zêde bikin ku tiştê baş zêde bî tiştê baş ne baş zêdetir bî ew çax êdî xweş dibî êdî jiyana însanê xweş dibî biratiyayê xweş dibî Emevî kıymeta wî bizanin kıymeta Sümeyye xanım em rebek jî bi divî çarçovê de lazim e ku em baş bizanin. İnşallah. Me jî îro wan kir mêvanê xwe mamoste me ew qîmetê dane zimanê me Sümeyye xanım em ê jî qîmetê bidin me dengê xwe pir xweş e nehewcê ku em bêjin dil dane stranê Kurdî jî û heyem behsa wan kirin mamoste îcamê dîsa staneka xweş ji Sümeyye xanım godar bikin dibe kerem kin. Gelek spas dest xweş malava. Bilem devam ki mamosêca dixwazim berê xwe bidim tem ketim beşa dawî. İca me behsa siyê tebaxê kir şereke çawa bû çawa qewmî wê demê gelê Anatolyayê di rewşeke çawa debûn me behs kir. Ca dixwazim veya jî ji we pirsim. Piştî şer yani welat em karin bêjin welatê me ji şer derket. Her dere welatê me hatibû dorpêçkirin yani dijmin jina welat derketin çûn. İca piştî wê rewşa Anatolyayê çawa hat guhertin. Çawa dîsa rabû sernigan. Rastî gel bi destdane destê hev û alîkariya
devleta xwe kirin ji bo bilindbûn rabûnê çi ji destê we hat kirin hinekî tişt hatine darxistin wek tiştê ji bo aborî û hinek ji bo çandinî û êdîtir hate darxistin û êdîtir jî rastî li ber gel ev hate hîmkirin piştê vî herba yekemîn û hêrîşa mezin gelek hilweşandin û gelekî perîşanî çêbû ji bo vî xilasiyê lazim e xebatekî bihêz xebatekî baş û qencî û ev jî hatine darxistin piştê êrîşa mezin temamê enasirê İslamê alîkariya wan hatbû kirin lewra çaka mamoste Mehmet jî anî ziman em bêjin gelê Pakistanê Afganistanê bi tujîbûna vagonê trêna em bêjin guharê xwe û bazinê xwe û zînetê xwe şandin ji bo vî welatê ji bo ku aborî û gelek tiştê pêşveçûyîn ku were darxistin ev alîkariya hanê hatine kirin em bêjin endamê ku hatine hilbijartin jî ji wan wan endama da rastî heta 1924 însanê zana însanê alim însanê em bêjin hişyar û pêşerojî ku melhezet kirin ji wa em bêjin hate hilbijart kirin piştî wî gelek tişt hate darxistin heta qederek baş çû lê destekî xast va tiştî hanê pêşveçûyî jî bide paşvexistin piştê em bêjin êrîşa mezin millet xast ku perîşaniyekî wiha neyne ziman ruhekî bi welatî ruhekî bi netewîtî ruhekî bi oldarî jî hate em bêjin hate darxistin ji bo ku xort û ciwan jî wa tişta bizane em bêjin hinek fabrîqe hatine çêkirin û hinekî em ciyê ku ticaret tê kirin wa tişta hatine darxistin ew tiştek dîtir lê ev hate holê piştê teerruza mezin temamê gelê Anatoliyayê Musulmana Anatoliyayê evî zanîn ku biratî tiştekî cuda ye yekîtî tiştekî cuda ye hevgirtin tiştekî cuda ye ev biratî yekîtî hevgirtin lazim e were dewamkirin berdewamkirin eger ku yekîtî biratî hevgirtin çênebe pêş ta di dijî dijmin da serkeftin nemimkün e ku em bi ser bikevin zanînê dîtir jî em wextê li dîrokê dirênin mesela piştî wî Kazım Karabekir û însanê em bêjin oldar vî anîne ziman çima anîne ziman lewra gelek tişt mesela du alay hebiye di wextê em bêjin tekoşîna netewî da yek alaya çelik yek jî alaya demir ev her du jî li em bêjin li dora Afyon û Egey yê jî li dora Isparta wa derhatiye darxistin û li aliyê em bêjin welatê me herêma me da jî gelek alayê kotpêşiya wa da alim hebûne piştê vî êrîşa mezin ev jî hate zanîn bê alim bê zana tişt naçe serî yani bi cehaletî bi nezanîn hene tişt tu bixwazî pêk bînî kar bikî jî serkeftina wî zor e lazim e pêşkêşê millet zana bin pêşkêşê millet alim bin alimê ku bi ilmê xwe emel bikin yani ne her insana ku em bêjin hinekî zanînê wî hebe pêşkêşvanî dikarê bike û em bêjin çavvekiriye ne em ew qez dikin û piştê teerruza mezin jî ev jî hate hol
dînê İslamê di serkeftinê da rolekî mezin le îst. Lewra eger ku îman, eger ku dînê İslamê nebiya belkî serkefti ewqa bi zû nehata destxistin. Evet. û belkî gelek perîşaniyê dîtir jî çêbûna û êrîşa mezin evî jî da ziman çand û hunerê gelekî wextê ku winda nebe ewî çand û hunerê xwe bide berdewamkirin dijminê wî nikare bi serdestê wî da ser bikeve. Ev êrîşa mezin ji me ra va dersê hanê mezin anî holê lazim e berî da çand ku me anî ziman em dîroka rast, dîroka baş û el li ciwana dixwazim evî jî bala wa bikişînim. Em bêjin bapîrê wa, dapîrê wa, însanek ku emrê wa pêş va çûne li dorê wan hebin, bila biçin ji wa sê tişta pirs bikin. Bêjin ciwanî çi ye? İnsan bûn çi ye? Aborî çi ye? Aborî çi ye? Va tecrübê wa lewra va tiştê ku ewan mezinê me di heyata xwe da derbas kirine gelekî tecrübê wan ji me ra têbe rewneq, ji me ra pêşeroja me ra ji me ra bibe mînanê rehberekî û ev êrîşa mezin en tişta herê mezin ku daye nîşanê me dibe ey gelî Anatolyayê bibine yek, bibine bira, dest bine destê hev, eger ku hûn bibine yek ne mümkün e tu dijmin bi dijê we da bi ser bikevê em wisa jê fehm dikin. İnşallah mamosta icat xwazim berê xwe bidim mamostaya xwe. Yani me behsa çîrokasiyê tebaxê kir serfiraziyeke çawa bû ruheke çawa hînga hebû Mustafa Kemal Paşa li xireteke çawa da Kazım Karabekir lê wê demê wê şerê de mamosta ew şera mezin taruza mezin de dema herî kritik kîjan bû li gorî we? Yani noktaya herî kritik ez dibêjim her wekî din ji xeynî vê navên kritik kê bû di wê şerê de? Belê yani de kritik zav zêde gavê mezin hene kritik hene yekî wî artêşa nû nizamî demekî Kurd da paşva çû. Di Sakaryê şerekê mezin çêbû Sakaryê da Yunanistan serkeftinekê mezin pêk anî. Yani mağlup bûn. Mağlubiyetek çêbû lebel mağlubiyetekî Kurtek demekî Kurd. Meclis karar hiland Mustafa Kemal Paşa bu fermandarê hemî artêşan. Yekî ew e. Yekî wî di İnönü'yê da du heb şerê İnönü hene. İsmet Paşa ew jî fermandarê wî ye. Yekî wî jî ev in. Yani du heb İnönü di serfiraziya İnönüyan. Emayînê jî meclisa nû cevan li hev cevan û hinekî kararê ji bo gel hilandin. Tekalîfê milliye ji wan re dibêjin ev kararê de. Ev danî jî gelekî mühimin. Yani seferberiyekê mezin îlan kirin. Di vî seferberiyê da ki çijdestî hat zêdetir. Çijdestî hat heta çijdestî nehat. Ew jî danî holê û destekekî mezin da artêşa nû bû awê beriya şerê siyê tebaxê de bingeh tam tekmîl bû. Bingehekê qewî ku tam tekmîl bû êdî bûyî moralî, bûyî motivasyonê jî êrişekê mezin çêbû û hêdî İngiltere, Fransa, İtalya jî êdî ji vî îşî ümîda xwe birî bûn. Yani berîn di gotana bi tu awê Türkiye meclisa mezin artêşa meclisa mezinê netewî nikarî evî îşî pêk bînî di nava vî şuxlî derkevî li belê piştî müddetekî li rênê ku gav bi gav ev îşî hanê pêşvatçî ev karê hanê pêşvatçî li rênê ku çiqa gel heye di Anatolî'da hemî seferber bûne. Ev şerê hanê şerê artêşa nîzamî bitin nîne. Di nava vî
tekoşini de hemi gel heye. Küçük mazın, jin mir, çi hebi, hamid navi tekoşini dane. Lirini kubuyu avey, pişti müddeteki muhakkak Yunanistan de mağlup bebiyim. Ümid aha Yunanistan'ı bardan, birin. Edi, bivi morali, ev çan hejan kumugu ev gave dane ku hatı avetin, roj bir roj peşva ço hatta ku siye tabağı da irişa mazın bekat duydajı edi darbeke mazın li Yunanistan'dan Yunanistan mağlubiyet aha kabul kir. Evet hani ji ev devleti dane İngiltere, Fransa, İtalya ji ev desteke ki mazın dana Yunanistan'ı. Yani ev şerem karın bejin de İzmir'e xalas bu mamosta. El şar Bısakıftına- siye tabağı da xalas bu. Yani siye tabağı da İzmir ne elünü daya. İzmir xalas bu. Nehe xalas kırna İzmir'e nehe İlone her salte bir olsun. Bəli, ne ilun yani siye tabağı da Yunanistan mağlup bu. Erişa mazın pekat. Beli. Ev de navavi seçar salanda, seçar tekoşina seçar salanda darbeki mazın eve yani siye tabağı da o darba kul Yunanistan hatiyedan ev en mazını eveli beli şarbi bir xalas nebiye. Lebeli ava edi yani tişteki olsa hatiye holi ku edi paşa nafetili. Yunanistan edi evji devş habardaya edi paşa kişaya hatta ne elini da edi ev darbeki davi. Yunanistan hatta Yunanistan edi harbe şerek kişa. Pişti İtalya, İngiltere, Fransa evji be meclisera peyman imza kirin. Yani hab dera peyman imza kirin. Hazaru bistu düdüyan da jî li Mudanya'yı peymana şerbirin hate imza kirin. Gaveki mazın jî eve ku hate imza kirin pişti edi şer xalas bu. İngiltere, İtalya, Fransa ji welatê me kişan çone welatê xwe. Yunanistan şo mağlup bu. Beli. Evet. Ev pevajoya ke çava bu mamosta mı gotna okutkır yani ev vala kırna vala çava Vala kirin ku Mudanya hate imza kirin peymana Beli. Hedi Mudanya. vala kırna mı? Bəli, hedi. Ku peyman şwa paytaxta Osmaniye işgal kiribun. Beli. Hemi çi müesseseyi hebu bin destê wan da bu. Hükümeta padişaha Vahdettin û Ferit Paşa ew jî bin destê wan da bûn. Yani bi emrê wan hareket kirin. Destan bu servan. Destan bu ser wan, ser her tiştê wan. Yani ser irada wan jî ser her tiştê wan. Paytaxt nema bu. Beli. Paytan bi şekil hebu li belê mane tine bu. İradetine bu. İrade tine bu, mane tine bu. Çi karar daha da hiltan Ankara edi. Yani ku meclis 23 Nisan'ı sala 2020'da ku ve bu edi irade İstanbul hatta Ankara. Edi çi karar hatiye hilandın le Ankara hatiye hilandın. Edi paytaxt Ankara. Paytaxt edi hej ne hatiye ilan kirin? Le beli fiilen Ankara'ya. Beli. Beli. Edi yani ev devleti hani hevalbendji yani İtalya, Fransa, İngiltere edi padişahı Osmaniye naznaken meclisa nu nazdiken muhatabı evan devleti dahane meclisa nüye. Meclisa nüye netevi. Yani emkarın lura emkarın bejin Osmani bi tamamı xalas bu yani devlete kan duhat. Osmani saltanat bistudiyanda Hazarı nesli bistudiyanda şu hatta lav kirin. Beli. Beli. Batal bu. Edi Osmani bi fermiji xalas bu. Hazarı nesli bistudiyand. Lebeli beriya vidajı ku meclisa me nu hatta vekirin edi şu bi fermi ne biji bi fiili Osmani xalas bu. Yani Osmani edi batal bu. Beli. Jüve peda yani Hazarı nesli bistan peda edi çi karar hebu, çi irade hebu, çi peyman imza kirin hebu hemi meclisa mazını netevi imza tikira. 1922'da ku Mudanya hata imza kirin bivi edi ev devleti dahane İngiltere, Fransa, Almanya hedi bütçeki xwa bileşkeri xwa velatı me terkirin çon. Yunanistan jî şa çubu İzmir'e derket bu kişa bu. Evet hani jî ku jwalat kişan
ادی به فعلی شر خلاص بو لبلی به فرمی هیچ خلاص نبو لورا مدانیا پیمانا مدانیا شربرینه پیمانا مدانیا شربرینه شر خلاص کردن نه آگیر برین yani آگیر hatta برین لبلی hatta Agir best ilan kirdi. آگیر که hatta برین آگیر بست ادی شر devam nekir lebeli şar fermi 1923 anda Lozan'ı ev şarı hani xalas bu Türkiye 1923 anda ji bistu ne Çirin'e da ku Cumhuriyet ilan ki cotme Çirin'e da ku Cumhuriyet akha ilan kir edi Meclis hata. meclis şu meclis 1920'da neslu meclise yekemin hatu avakirin pişti 1921'da Hizb-i çebu meclis xanu kir pişti 1924'da jî dîsa Hizb-i ki meclisi heye Bele. ew tiştekî cuda ye. بله یعنی پر وقت من هم ماستر داوی از دخوازم دیسا گوتم بدم وجی ویا جو پرسم یعنی بتواهی ایرو مبحثا سیه تباخی کر مبحثا سرفرازیه کر ایروجی ججنه جبا ولاته ما ججنان سرفرازیه yani ve prani iro ve ser ruha İslam'e vun sekinin yani İslamcı her tim tevekkül nişani medde yani am virajı fam dikin ku dışarıda jî dijyana insan da jî tevekkül merhaleke pir giringe û herkes nikare hilkişevê merheleyê jî lê dema ku jiyana me dema ku devletên biyanî dijmin werin welatê me têkevin axa me ev tevekküla me bi giringî bi taybetî derdkeve holê îca herî dawî dixwazim bi qur tasî dîsa li ser vê meselê bisektim ev ruha yekîtî biratî ji bo ku yani herî dawî ez veya bêjim hûn ê ji ciwanan re çi tavsiye bikin yani ciwan dema ku dersa dîrokî godar dikin pir aziz dibin yani hin ciwan ez bêjim ne tevahî lê hin yani tevahiya zaroka piraniya zaroka ez bêjim ciwan jî ji dîroka welatê xwe yani godarkirina hez nakin lewra weke tenê weke derseke lê binerin yani lê ev ne derseke ev tarîha me ev jiyana paşeroja me ye ev jiyana galûk pîrka me ye bi rastî yani hûn çawa Em ji ciwanan re va tişta dikarim bibêjim îro gelo piştê ew çand û qîmet û hinek tiştê herê giringê ê kal û babê me ku ji me re danî bûn ewan me pêşxist ya îro ew tiştê ku ciwan pê girtine û dev ji ilmê û ji exlaqê ji pêşveçûyîna zanîntiyê û em bêjin teknîk û ê tiştê dîtir dev jê berdane gelo ew wa pêş dibe îro em dikarin ji ciwana re bibêjin em bêjin ey gelî ciwana ew tiştê bingehê ku kal û babê we derheqê dînê we da derheqê çanda we da derheqê exlaqê we da derheqê hebûna we da danîne pîşiya we wa tişta dernedin eger ku win bi çand û qîmet û bingehê milletê dî xwe bigirin win dibine mînanê wa wextê ku hûn bibine mînanê milletê dîtir hûn xwe win dadkin hûn nabine mînanê xwe ê di duwa jî em ji xortara dibêjin ev serkeftina siyê tebaxê bi tiştekî wisa puçûk û bi rehetî nehatiye destxistin ev bi sabir bi tevekkül feqet tevekkül ev e mirov geleke sebeba bi cî bîne piştê ku te sebeba cî da anî paşine tevekkula xwe bidî ser Xwedê û ê dîtir jî Rebbê alemê di Qur'ana pîroz da wisa ferman dike dibê we e'îddû lehum mestata'tum min quwwe dibê di pêşqabil dijminê xwe da çiqa win dikarin hêzê xwe xurt bikin hêzê xwe xurt bikin em ji ciwara dibêjin hêzê xwe ilmî xurt bikin yek hêzê xwe exlaqê baş xurt bikin di do hêzê ew çand û qîmetê ku kal û babê we ji we re daniye ewa xurt bikin sisê û dev
ji çand û hunerê xwe bernedin û bibine yek. Yani her fermekî, her ferdekî ku di nav welatiyê we da rengî wî, zimanî wî çi dibe bila bibe, bêje tu welatiyê minî, tu birayê minî, ez bi te heme, tu bi min heyî. Eger ku ev melheza hanê çêne be em bêm gelo em ê gelek tişta winda bikin, Mamostê. Xwedê muhafize bike yani. Gelek spas dikim. Mala Spas wa dikim, ava. mala Şu hebi tiştekir. Bu kurtasî mamoste. gelek Prokte mena va kerem kin. Bele yani pirsawe yani ciwan ji bo çi ji dîroka hez nakin ava beje Ders vaka dersê dibîn ner. Bele yani çira dersê ji dîroka hez nakin godariya wî naxwazin godarî bikin. Lewra ava beje heman nîskî 100 salane heştê sala ku dîroka geletî hatiye gotin ji wan re. Dîroka ku gotin dîrok bejin dîroke direve haşa. Bele, bele. Gele ev ramanê hani ev ji biguharî dîroka rastî çane ew bû awê. Di meyteban da zanîngehan da dîrok çan saz biye û sa ji wan re bêjin ew çan ji lêjê hes bikin. İnşallah mamoste. Valla emin bu xwe ji dersa dîroka pir hez dikir. Yani. Ew jî Hatta mamosteyekê min Mêrdînê hebû min pir ji dersa wî jî hez dikir. mamoste bu vicdan biye lema. Yani hoş, ji wan pir xweş Ku dîrok nas bê vicdan bin neslan xirat dikin. Bele, bele. Xwedê muhefaza bike. Gelek spas. Gele bu vicdan bin. Akademisyen Profesör Doktor Mehmet Demirtaş. Malava. Gelek Ucu spas sağ dikim. olun. Gelek Ji bo agahiye ve ji bo mevantiya ve gelek spas dikim. Akademisyen Hindekar Muhammed Zahid Kuldaş. Gelek spas dikim hûn her hebin. Mamoste malava. Malava ji ava ku evî fırsatê dame. Gelek spas saat hoş. Sümeyye Akyüz Stranbeş. Gelek spas dest hoş. Emrullah Akyüz Stranbeş Malava. Müzikşen Ali Ekber Ergün, Alican Koçar, Saim Ertem. Desteve sahaba gelek spas dikim. Bele temaşevanên aziz me programa xwe dawî kir sibê dîsa hemen saatî de me li ser ekrana TRT Kurdiyê bin. Heta wê de me bimênin di nav xêr û xweşiyê de xatirê we. Nero biko mamekia vesnaye Nero biko mamekia vesnaye Sıpyasıtı çarna zerdiki haki Vah garip Sıpyasıtı çarna zerdiki haki Vah garip Vah garip Vah garip Ere bende daye naya xware tore bace Macit Kamı watu bine asmenda haştiye çına Racit Her de devre çire wat bo peyster yene Heko yene Pepo yene Vıy yene Ere bende daye naya xware tore bace Macit Kamı watu bine asmenda haştiye çına Racit Her de devre şire wat bo peyster yene Heko yene Pepo yene